Ebed mistehîl e. Ebed mistehîl e. Ez û Hekîm şirîkê têkîn. Ev e pênc sal e em şirîkê têkîn vî merezê. Hekîm xizmê min e, şirîkê min e, wekî birayê min e. Û ev e pênc şeş sal e em şirîkê têkîn. Di van pênc şeş sala de te çawa Hekîm dît? Hekîm ama ne bes ez bêjim gelek alam yanî bo Hekîm, Hekîm şirîkatî gelekî baş bû. Harîkarî feqîrî dikir. Kasib bû, feqîr bû yanî çi xirapî gel kesek nebû. Tacir bû, Dubay, işte Tirkiye, Dubay, siyaret hîna. Ev rûydana hepserê Hekîmî hatî, te çi agehî jê ye, çawa bi serî hatiye vêre li Tirkiye? Bi Xwedê dihîna pêr bi şev telefonek bo min hat, got Hekîm şer kiriye. Li hesab min zanî Hekîm li Dubey bû. Hatiye ji Dubey hatiye Stenbol. Ala esas hinde dexel bikirin. Dawetek hebû piştî çar pênc rojî dî. Findeq bî kaftirye pê bin findeqî kaftirye ye. Li wê rê telefonek bûye hat kurma min bû ez bêjim. Telefona wî kir ji Brîtanya. Deng û reng gel diaxift bi kurdî û hindek cemaetê li wê rê hebû. Axiftinê seqet û xeber gotinê bi tirkî. Hekîm tirkî tê digehet û hekîm caba we de piştêngî şerê hekîm kirin û ev rêdane çêbû. Hindek gotinê dî têne gotin dibêjin nizanim sera babetê dî ye para tiştekî wisa heye. Na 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 ebed mistehîl e. Ebed mistehîl e. Yanî sera zimanê kurdî. Sera zimanê kurdî ye. Hekîm xêzandar e çend zarok hene? Hekîm herî xêzandar e. Hekîm heft biçik heye, pênc kiç in û du kur in. Û Hekîm feqîr bi xwe yanî mezin bû yetîm bû. Bê bab û bê dayik. Bê dayik û bê bab. Hekîmî çend xwişk û bira hene? Bê bira ye bes xişkekê bi tenê. Çi bira nîne. Bes xişkekê bi tenê. Di van pênc salê tu gel kak Hekîmî de te çawa dît? Yanî meselen rewştê wî, exlaqê wî, karê wî? Kamil muwasefat. Zelamek bi sed zelam bû, hezar zelam bû. Feqîr bû, muedeb bû. Yanî hema çi bêjine Hekîm bêjte min dirist e. Nisbet min û Hekîm heyata xwe wekî Hekîm min nedîtiye şirîkatî bû. Çi karê dît kir kak Hekîmî ji bilî meheraza? Tu şûlekê dît kir, karekê dît kir? Na, bes seyara. Bes seyara. Kirîn û firotin û tîcaret. Navê te Sêqolî û? Navê min Merwan Mihemed Mihemed Şerîf. Çi Hekîm? Ez şirîkî Hekîm im û kurma teqrîben em kurma min têkin hesêb ke yanî. Xizmê min e, birayê min e, hemî tişte bo min.